Mijara tundûtîjiya bi taybetî jî ti rojanên girêdayî rûbirûbûna tundûtîjiya dijî jinan di nava Kurdistanê û cîhanê jî de bi giştî ev mijareke germ e. Heta di civîna civata wezîran jî serperiştiya Serokwezîran Mesrûr Barzanî ev rûke ew jî dibê behskirin ka rasparde bi taybetî jî çareserkirina pirsgirêkan dê çi bin ji bo kêmkirina vê mijarê. Doktor Viyan Silêman Sekretera Yeketiya Afretan Nava studyoyê de digel me de Viyan Xanîn gelek gelek bi xêr hatin. Xêrdar bî zor spas her bijî. Ez hes nakim tund û tîjiyê ez behs bikim lê ez behsa bi taybetî jî rewşa kêmkirina tund û tîjiyê ez hes dikim ku çav salên derbasbûyî ew rêkarên hîn digirine ber ji bo dana hişyarbîneke zêdetir jî çimkî ew jî digel wezîrê navxwe hatiye behskirin. Belê. Çi halete de bi taybetî jî rewşa xelkî ya çawa ye hişyarbîneke zêdetir li defana hebû? Bêguman, bêguman eger em berê xwe bidînê pirsa afretê di Herêma Kurdistanê de roj bi roj di werareka berdewam de ye. Eger tu berawirdekê bikey li gel 10 sal 10 salên borî di her 10 salan de pirsa afretê gelek gelek pêşkeftin bi xwe ve bîniye û hem ji layê hişyarbûna civakî hem ji layê hişyarbûna afretê bi xwe bi xwe hem ji layê pêgehandina afretê bi heqîqet di hemî biyavan de amadeyiya bûna wê li hemî biyavan de û ji layekî dîtir ve ji piştîwanî bo mafên afretê û piştîwanî bo proseya yeksaniyê û belavebûna roşenbîriya yeksanê di nav takên civankê de dibînî di werareka berdewam de ye. Di her kabîneyekê cuda ji kabînên dîtir komeka komeka planên baş hebûyne bo pêşêxistinê. Wekû di van çend salê rabirdû ji de em dibînîn ku ev pirsa he bi şêwazekê dîtir teamul ku digel tête kirin di werareka berdewam de bûye û ew bi xwe bi xwe ji bi heqîqet amadeyiya bûna afretê û data dibêjine me ku belê pirsa afretê di Herêma Kurdistanê de, hişyarî li ser pirsa afretê di Herêma Kurdistanê de û şadbûna afretê bi bi wekheviyê di nav komelgeha Kurdistanê de roj bi roj baştir e. Berê berê yani berê zêdetir me dît tenê nava êketiya afreta de jin me dîtin. Belê. Postên din de heta yê kêm jî neyê giring. Heta mamosta bi xwe jî kêm bîne. Nûke heta çi radeyê hatine pêşa afretê û vekirina deriyan jî ji aliyê desthilatê ve wekiriye zêdetir jin bi xwe li beramberî vê mijarê berpirsiyar bin. Ez vê çendê bo cenabê te rûn bikim eve. Afret serçawa hêzê ye. Di gotina Serok Barzanî de. Berî cenabê Serok Barzanî ja di gotina bavê me yê ruhî Barzaniyê Nemir de dîsan afret serçawa hêzê bûye û girîngî bi afretê hatiye danan. Ev stratejiyeta rêbaza Barzan piştî wergirtina desthilatê ji layenê partî ve û beşdariya wê di layenê hikûmdariyê ji hatiye di nav hikûmdariyê de û roj bi rojê di werarê de bûye. Bi heman şêwe bi heman şêwe bi vî rengî pirsa afretê pirseke civakî de çunku di nav Partî Demokratî Kurdistan de û di mentalitiya desthilatê ku Partî Demokratî Kurdistan pişka şêrî tê de ye hey lewa her cihekê Partî Demokratî Kurdistan û hukmê Partî Demokratî Kurdistan hebetil li wêrê girîngîdan dê bi afretê hebetil wêrê dê pêşêxistina afretê hebetil wêrê dê berz pirsa yeksaniyê û wekheviyê û aştiyê dê amancê xwe pêk ket. Lewanekê jî em dibînîn em dibînîn ku rewşa afretê sererayî bûna hindek girifta belê di pêşveçûneka berdewam de ye û eger em li ser kabîna nehê birawestîn ku di mawê kabîna nehê de çi hatiye kirin bi heqîqet di mawê kabîna nehê ji de gelek gelek pêngavê giring hatine havêtin. Giringtirîn pêngav ew e di helwêstê kesê yekemê kabîna nehê serokwezîrên hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku bi şêweyekî kirdeyî û bi taybet ji ji witeyeka wî ya zor giring ez dest pê dikim ku li destpêkê du witên zor zor giring hene ku divêt em sûdê jê werbigirin. Êk ku cenabê wî kerem kir û got hîç şerefek ji jin kuştinê de nîne ev e helwêstekê gelekê beha bû bo berengarbûneweyê ew tundûtîjî û ew naheqiya beramber bi afretê tê tekirinê ew û bo cêbecêkirina yasayê wek tawan ku tawanbar bi vî rengî bêne bêne sizadan ewên destê wan a bi axîna afretê tête sorkirin ya duwê bi heqîqet demê di vê mawê rabirdû. 52 de dîsan kerem kirî û gotî ku pirsa yeksaniyê û wekheviyê di navbeyna her du regeza de divêt em li ser esasê twana û şiyanan de bînîn. Ev e nîşana hindê ye ku di bernameyê vê hikûmetê de di gel hindê piştîwaniya yasayî, di gel hindê zemînexweşkirin bo hatina afretê di hemî biwaran de pêgehandina afretê mebest e. Em bêne ser ya hestiyar ew jî tundûtîjî ye. Wextê em behs dikin xwe şert nîne lêdan li afretê bête kirin ku tundûtîjiyek a herî mezin bête hesêbkirin corên wê hemî ve. Belê. Salên derbasbûyî pêş ev sala ve tundûtîjî zêde bûye yan jî kêm bûye? Wekû ez dibînim kêm bûye. Kêm bûye? Belê. Yanê bi amar hîn dibêjin yan jî tiştê veşartî nayê te gotin? Nexêr. Tu zanî salên du renga em dişên bêjin kêm vebûye. Êk hişyariya afretê bi xwe bi xwe ya zêdetir bûy. Du hişyariya zelamî ji ka zêdetir bûy. Yanî heqîqet lêk têgehiştinek çiku tundûtîjî ji encamê çi çêdibe? Ji encamê lêk tênegehiştina mirovan, ji encamê nebûna hunerê guftugoyê û hunerê guhdanê. Ev du wê tenê yanî astê roşenbîriya her du taka di nav civatê de di vî biwarî de yê zêdetir bûy. Ev ê bi şêweyekî rast ew xwe karîgeriya li ser hendê hebûye ku tundûtîjî kêmtir bû. Ya duê ku em dibêjin tundûtîjî kêmtir bûye, çi ku em demê dibînîn tundûtîjî ew kêşê têne defmet navbeyna çi tiwêjekê de ne, sîhê heta 45 salî, tiwêjê dîtir ku bîstê, 25ê zêdetir, di berêxwedînê di nav tiwêjê nî de yan gencên Kurdistanê de ku ev ê hevjîniyê pêk tînin, tundûtîjîya di navbera wan de zor zor kêmtir a lê hatî, heta tiwêjê tementir. Bes bu hema eslê babetî jin înana kêm lê hatî. Doktor ez ê bêjin ha. Çike ev jî newekî tund û tîjiyê yan ne? Em neşên vê jin înanê bi newê tund û tîjiyê hesab bikîn nexêr. Beramberî zelama mesela daxwazên gele zêde bê. Nexêr ne beramberî a zelamî ne beramberî afretê. Çunka ge zelam jinê neyne afret ji kewate li wêrê ye ew ê ji hevjînî pêk neyînatiye. Hevjînî pêkînan girêdayî her duka ye. Ev e naçite di babê tundûtîjiyê de, ev e çite di babê hindek pirsên dîtir de ku çawa em heza tundûtîjiyê girêdayî hokarê di komelayetî, komeka hokarê dîtirê civakiyê teyn em li ser rawestîn. Ya ya dîtir bi heqîqet di gel vê çendê de em berê xwe dînê datayê di me ji we dibêjin em e û cêbecêbûna yasayê ji. Cêbecêbûna yasayê jî êk ji dîtirê ji hokara ye ku vê gavkê ku cêbecêbûna yasayê pitir dewrê xwe dîtiye, ji girtina tawanbaran, ji komeka pêngavên dîtirên hikûmetê hatiye kirin, meselen bo nimûne wekû Êketiya Afretên Kurdistanê me projeyek di gel Wezareta Tenduristî heye li ser pêdana rênimayiyên tendurist rênimayiyên hevjîniyê. Bo ewan kiç û kurên genc bibêt. Eva henî ji bi xwe bi şêwazekê hişyariyeka dîtir zêdetir bo genca det û karîgerî hebûye li ser kêmbûna tundûtîjiyê. Ew rêja heye jî ew jî nemîne bi taybetî jî ji aliyê yasayî ve ji aliyê hişyariya komelgehê jî ve. Gelek spas Doktor Viyan Silêman Sekreterê Yeketiya Afreta. Spas bo. Spas bo we jî her sax bî.